Hêvî derdema te xweş be, ji bo 8ê Adarê çi amadekarî li bajarê berxwedanê bajarê Kobanê tê kirin? Belê dema we jî xweş be Aras, ji xwe bi boneya nêzikbûna roja 8ê Adarê, roja jinên cîhanî, tevgerên jin her wiha em dikarin bêjin ev bû çend roj in dest pê kirine bi xemlandina bajar her wiha bi awayekî semîner dayîn her wiha bi hazirkirina cil û bergan bi her awayî tevgerekî pir mezin bi dilgermiyeke pir mezin li bajarê Kobanê haziretiyên vê rojê têne kirin. Ji xwe ev rojekî pîroz e ji bo jin vê rojê gelekî ji bo xwe şahiyekî pir mezin jî dibînin. Di em dikarin bêjin di ji 19ê Tîrmehê ve heta roja îro bi fikr û felsefeya Rêber Apo jin di her warî de xwe li her çar çeperên Kurdistanê îsbat kir bi coşekî mezin, bi berxwedaniya xwe, bi çanda xwe her wiha bi zimanê xwe di roja îro de mohra xwe li dîrokê xist. Ji bo vê yekê jî her tim rastî êrîşan tê, her tim rastî gefxwarinê tê. Niha jî ji bo hîn agahiyên berferehtir di derbarî haziretiyên 8ê Adarê de em ji we re ragihînin. Yek ji em bêjin Rêveberiya Qada Civakî ya Kongra Star Nêvîn Îsmaîl bi me re ye. Destpêkê te bi xêr hatî. Ji bo vê rojê destpêkê di serî de em ji niha de li te pîroz dikin. Haziretiyên we çi ne ji bo 8ê Adarê wan çi gav ji bo vê hazir kiriye? Ez jî li te û mîvanê te yên guhdarên hêja hemû kesan pîroz dikim. Ji xwe serî de yanî cudabûnekî salên hî sal ji her sal zêdetir heye. Ji xwe di serî de li Rêber Apo em pîroz dikin vê ku ya ku xwedî namaya ku ji bo her kesî şandî ew jî cudabûnekî ku di vê demê de hat şandin taybet ji bo jin ji bo 8ê Azarê pîrozbahiyê wî ji bo 8ê Azarê ji bo 21ê Azarê ew jî ji xwe yanî watakî xwe yî cuda heye di wê nameyê xwe de ku jin bîr anîne gelek tişt ji bo jin û ciwanan ew jî yanî cudabûnekî wê ji salên par heye ji xwe yanî salê hî sal de wedî yanî ji ev nêzî yanî zêdeyî 4 meh em bêjin yanî êrîşên ku bê navber li ser herêmê hene ji xwe tedî her sal hinek tişt hene gorî salên din hene ama sal bi sal cudabûnekî wê heye ji xwe salên hî sal cudabûna wê wedî yanî berxwedaniyekî li vê derê tê meşandin li bendava Tişrînê tê meşandin ew jî yek jî em bêjin bi bi rihê jin û bi berxwedaniya wê ew jî tê meşandin. Ji xwe salên hî sal de yanî yekemîn dayîna semîneran li çi li bajarokan, çi li navçan, çi li tax û gundewaran bê dayîn. Ya dinê çandiniya daran ji bo xweşikbûna xwezayê ew jî ji alî desta em ê ekonomî. Ya dinê ji xwe çêkirina komxebat ji aliyên partiyên me jinên partiyên me yên siyasî giştî ew jî komxebat ser meselen rêbertî ya dinê serdanê malbatê şehîdan yanî ên bendava Tişrînê û her wiha birîndarên bendava Tişrînê ê ku di vê demê de vê kêliyê de berxwedanî kirin çi gihîştin asta şehadetê û çi birîndarên kesên me yên sivîl ê ku li wê derê berxwedanî meşandin ji xwe ji bo wan dayînan gulan ser kêliyên hevalên şehîd ê ku ji xwe hîro em li ser rûyê erdê ne ku hîro berxwedanî û çi kar û xebatê em dikin bi saya wan in, bi saya şehîdên me ne, bi saya pêşengên me yên jin ê ku berxwedanî kirin kêlî kêlî heta gihîştin asta şehadetê ji xwe bi saya wan em gulan datînin ser kêliyên hevalên şehîd. Ji xwe xemlandina bajar yek tê de belavkirina broşuran ê ku li ser meselen ser 8ê Azarê wata wê çi bû, ji bo çi bû, çi berxwedanî ji xwe tê belavkirin. Yek tê de meselen çûyîna bendavê lê ama ew tişt ji bo rewşê tedî her diçe êrîşên em bên dagirkeriya Tirk ser herêmê zêde dibe. Dervayê wê meselen çêkirina cihên şahiyê ji xwe hî sal salên par şahî di nav daristanê de bû ji xwe hî sal wê li qada Şehîd Egîd be. Ew jî ji bo rewşê ku niha tedî her salekî me got rewşê wê cudabûnekî wê heye wê xemlandina wê dere çêbibe ji bo tevlîbûna her kesekî vê rojê. Ji xwe vê roje dîsa em serî da li Rêber Apo yê ku gelek nirx dan jinan ku got min proja jin di nêvî de hiştê xwe ew kir lê ema hêvî wî hene ku we jin serxin ew jî rastî yanî we bi serkeftin her tim para me be. Em jî wekî jin em ê timî di nav çalakî û berxwedaniyên ên çi bê xwestin em ê di nav de bin heta em rêberê xwe di nav xwe de fîzîkî azad dibînin. Ji xwe ew fikrî di nav me de azad e wekî jinekê û li şervanên me yên jin YPG ê ku îro di çepera şer de ber xwe didin ji bo ku gelên herêmê bi aramî li ser vê derê jiyan bidin çi xebatên em bêjin destaya hundiriyê Da çi xebatê YPG û QSD her hevalekî ku hîro çepera şer da û hevalê me hîro ku li bendava Tisrînê ew jî berxwedaniyekî herî mezin dikin em li wan jî pêroz dikin û her kes jinekî xebatkar ê ku her jinekî jî ê ku dilê we ji bo azadiya Rêber Apo azadiya jin û azadiyê lê dide em li wan jî pêroz dikin û tevahî li gelên herêmê pêroz dikin. Belê gelek spas ji bona te bi gotina Rêber Apo ku min projeya jin nîvço hiştiye, jin îro dewam dike. Mînaka berbiçav jî jina azad, qada jina azad Şehîd Arîn Mîrkan ya ku mihra xwe li dîrokê xistî û pêşenga jinan e. Ji bo vê jî ji bona heştê Adarê jin hemû bê rawestandin, bê sekinandin bi coşeke mezin îsal bi mesaja Rêber Apo bi dilgermiyeke mezin Wê ev roj were pîrozkirin. Belê nûçegana me Hêvîdar Heranî gelekî spas ji bo te û mêvana te got plansazî him jî amadekariyên heştê Adarê ji bajarê Kobanê ji me re ragihand gelekî spas.